69 Para hebûna bêguman. Xwedaya min li şerê şeytanê derkê penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Hebûna bêguman. Hebûna bêguman çi ye? Çi dê te têbigihînît ku hebûna bêguman çi ye? Ad û Semûd haşa li karesat lêdanê kirin. Lewma Semûd pê ewa gelek bihêz hatine li nav birin û Ad jî pê bayekê ku bi xurtî dikire hewar hatine li nav birin ku Xwedê bo heft şev û heşt rojên berdewam berda ser wan. Lewma wedê karîba netewa tê de bibînin ku weke binê darê xurmên vala ketibûn. Meger hûn dikarin hîç çeşne şûnewarekê li wan bibînin? Firewn û ewên pêş wî jî da hatin û gundên ser û binkirî li ber guneha jî û ewan serkêşî li peyamberê Xwedanê xwe kirin. Lewma Xwedê ew girtin bi girtineke dirêj. Bi rastî dema ku av ser ket, me tu li ser gelekê da birî. Belke em ewê bo te bikene bîranînek û guhên bihîser guhê xwe bidetê û dema ku pif dikene zirnayê de pê pifekê û dema ku erd û çiya têne bilindkirin û pê derbekê ew têne hûrkirin. Di wê rojê de dê rûdan rû bidet. Di wê rojê de dê asiman şeq bît. Ew dê gelek nazik bît. Di wê rojê de dê firişte li ser qeraxên vê bin. Dê heşt textê Xudanê ve li ser serê xwe ragirin. Di wê rojê de hûn dê bêne aşkerakirin û hîç yek li serên ve veşartî namînin. Lewma ewên ku tomara wî dayîne destê we yê rastê, dê bêjît, Ew e tomara min e, bixwîne. Bi rastî min dizanî ez dê bigehime hesaba xwe û li ber hindê ew dê li jiyaneke xweş de bît. Li nav baxçeyek bilind de bi ûşiyên li ber destên ve têr bixwe û vexwe ber xatira ewa ku te pêş xwe de şandiye li rojên derbas bûyî de. Lê her kesê ku tomara ve didene destê ve yê çepê de dê bêjît, Xwazî çi tomar nedabana min û min hîç tiştek li hesaba xwe nezanîbû. Xwazî ew dawî ba. Malê min çi qazanc bo min çi nebûye û desthilata min li min çûye. Ew ê bigirin û leleyekî pê vekin û paşê wî di agirê cehnemê de bişewitînin. Paşê ew bi zincîrekê vekin ku 70 desta dirêj e. Bi rastî ew e bawerî bi Xwedê herî mezin nedikir. Ne jî ew e han dida ku xwarinê bide te ewên hejar. Li ber hindê îro ew e lêre de çi dostên ji dil we çinînin ne jî çi xwarin xêncî edaba birîna bes naxwit xêncî gunehkara. Lewma ez bi ewa ku tu dibînî sûn dixwim û bi ewa ku tu nabînî. Bi rastî ew e gotina peyamberê giranbuha ye û gotina helbestvanekê nîne. Tu çend kêm bawer dikey. Ne jî gotina remêldarekê ye. Çend kêm tête bîra te. Eşkenceyeke li bal Xwedanê hemû dinyaya ye. Eger ew li dijî me hindek gotin berhem înaban, bêguman me dê pê destê rastê ew girtiba û paşê me dê şahdemara we birîba û çi kesê li nav we de dê nekarîba ew biparêzît. Bi rastî ew e bîranîneke bo ewên ku hişyarê Xwedê ne. Bêguman em dizanin ku li nav we de ewên haşaker hene. Bêguman ew e dê bîte peşîmaniyek li ser nebawera û bêguman ew e rastî ye ku dê bête cih. Lewma navê Xwedanê xwe paye bilind bike. Ew ê herî mezin.